Bangewaziya grûpek xwebexş ji kur û kiçan li Dihokê dibêjin gelî Dihokiya werin werzişê bikin. Vî grûpê werzişvan heftiyê du roj terxan kirîne ji bo werzişa leşî di jiyê ser 15 saliyê de wê ve ku her kes bêy beramber dikarî beşdariya werzişa vî grûpî bike. Belê, encamdana werzişê di nava parkeka bi vî şêwe ya ji min ve gelek gelek giringiya xwe ya hey. Ya ji ew ê giringtir ev cure werzişa hemî kes dişên beşdar bin û dişêt mifayekî gelek bigehîn te xelkê me. Taybet ewan kesa ew ê derfet nehey yan mecal nehey ku berdewam biçine holekê ew dişên bo mawê meselen tê bêjîn isbu'ê rojekê yan du roja ew roje jî çêdibît ya ferax bît ew dişêtin qesta vêrê biketin ji bo hindê da bişêtin cesedê xwe bi şêweyekê ciwan rêk û pêk ket yan jî girêdayî saxlemiya wê bîtin. Projê me dibêjitin xelkê Dihokên hemî pêk ve rabin werzişê bikin. Em hemî jî zanin ku werziş saxlem ye bo hemî kesa, bo hemî temena. Ev ca hedefa me ji vî projeyê ew e ku em şên xelkê xwe bîne nav werzişê de. Pîçekê ji kafya û kanalê sosyal medyayê û siyasetê tiştê sa dîr bikin. Û em hez dikin xelkê me xir qesta vêrê bike, pêk ve werzişê bikin. Werzişa me jî werzişeka nî ye li ser astê cîhanê ku navê aerobîk e. Aerobîk tîf mosîqê û DJ tê te kirin. Xir hereket kardyoyî ne û mayê 45 deqa ev riyada berdewam e. Werziş leşekê saxlem û tenduristiyek baş bo mirovî peyda diket. Ez wekî çeka parêzgeha Dihokê min fer dît ez evrûke di nav projeyê de amade bim. Mil bi milê ku rave çi ku çi cêwazî nîne di navbera her du regeza de û werziş saxlemiya bo leşê mirovî. Selam Balayî, Dengê Amerîka, Duhok.